Elî Beg, begê began e. Hesenê Mêrxas kurê yekî wek Elî Beg e. Ewladê ku jiyana xwe bi sozekê ve girê daye, Mêrxasê ku dayikên dilê xwe bi çavên Têlî Zeynebê ve girê daye. Bila çîrok Hesen vebêje û qala Têlî Zeynebê bê kirin. Ji bo çîrok bi bextewarî biqede micadeleyekî dijwar tê dayîn. Kilamê Hesenê Olikê nav dengên xwe pir hatin gotinê biçin cîniye hela bûn merikî qeyetî camêrî ûstir bû. Hesen lawê Olî Begê û Têlî keçika Kevin Bege û dotmama Hesen e. Divê Olî Bege li Kevin Bege got bero te keçikê xwe bi lokî midî te dergûşê wî ber dergûşê wê ber neqirinî. Wî jî got jexin li Hesenê xwe pirsa sêzdeh têlî ez nadim bi kesê got sêzdeh têlî ez nadim bi kesê te. Erê erê sêz yek got Xweda yek e. Du bira hev hewne. Du bira hev ek Hesenê Al ek Alik Beg e ek Hemed Beg e. Hemed Begê Alik Begê va birê hev in. Ê zemanî rawirî Vana got jinê hur de jî paşil derketin. Gotin ke Alik Beg û bi Hesen Begê va Hemed Begê va gotin em ê işte va îşa bîye em ê berdêlke bikin, dergûş neqerîke bikin. Dilê min kulê Hesena kulale Hezê dinalim minarim pey Dalga dilê min mîna pelê Badeng zemîna kiltê dax û çerz û detê Ez ê çend ku bim Hesenê Alî Begê Ez ji xwe çaye Dilisxanê Tirindê bajarê Şamê Erê kula çavê pêlê yo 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 Wey de la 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 Tirinda la emele serê min û la la yo Hesenê Olke lawê Hesen Begê bû. De bavê xwe û apê xwe jî Hemed Beg û de vana birê hev bûn. Vana hurd kulfetê genciya jî bi hemilî bûn emrê Xwedê vana go ku go em ê hev ra sözleşmiş bin. Go ku ê te bû lawik go ez ê keçikê xwe bi lawikî te dim. Ê min bû keçik tu yê lawikê min re bixwazî. Vana jinê hurdiya jî bi emrê Xwedê hemîlî man. Wê çaxê bire hev du sêz dan hev du go ki go em ê vana hev du mihar kin go. Em bire hev in go, vana jî go pisma min dotma min hev in go. Em ê hev du mihar kin, em nadin kesî di. Apê xwe heye Mihemed Beg. Olî Beg dimire, Mihemed Beg piroteyê xwe xweyî dike. Keçikê xwe jî heye navê xwe Têlî ye. Hesenê Alî Beg li bajarê Şamê olayê xwe bûye. Hesen navê Alî Begê ye. Alî Beg wefat dike, Kel Hemed Beg jî birê Alî Begê ye, apê Hesenî Alî Begê ye. Tiştê çîroka dike çîrok ew e ku webêj çiqas di nav çîrokê de ye. Çîrokbêj çawa bixwaze wisa qala qehremanan dike. Ew bi xwe navan li wan dike. Encax navê Hesen Hesenê yê Têllî jî Têllî ye. Apê wê yê ku bûye tîmsala îxanetê bi navekî din bi lêv dikin. Carna Ehmed e, carna Mihemed e, carna jî Qasim e. Çimkî ew di hişê çîrokbêjan de bi tenê ne Apê Hesen e. Ew êdî bûye navê xerabên ku piştî Apê Hesen hatine jî. Çîrokbêj dibêjin Şam. Şam ku ji bakurê Hîcazê re tên gotin. Şam ne navê bajarekî ye. Hesen li her bajarî, li hemû bajarên Şamê hespa xwe dibezîne. Bi qewet, hêz û rikdariya xwe tirsa her kesî ye. Di hişê wî de sewda, streyekî wî tenê hene. Ew jî Têlî ye. Têlî Zeyneb. Wê ji dêmên xwe yên di rengê sorê herî xweşik de spartiye keviran. Destên xwe daye ser singa xwe ya ku ji hesretan diperitî. Zamanekî çû ê holike bû lawik, ema wisa bû keçik. Hesen sala xwe bûn 17, 18. Olî begî nexweş e li geçûte mirine ye. Got Hesenê min, dor min ra terete erzalî li kole feleka kanê. Rawa oxil got, berî xwe bide bavê xwe kermon veke, bê apo te sozgê bi devê xwe li bavê min re berde. Xwe tu ser sêza xwe yî. Divê hingê Hesen berî xwe da ba apê. Kel min vege got Hesenî saz hat ez nizam şerê nizam li xêrê got apo îşala li xêrê xwe de bide xêrê nede şerê. Got gotina te çi ye Hesenê min min re bê kel min vege got. Got apo got bavê min li geçû te mirinê gotiye la heta ba min were. Te sozikê li min re berde ez carê heta bira bê dînê. Kev min bege berî xwe da bak berê xwe Olî bege çû bêlge de rûnişt. Bira emr gotina te çi ye? Gote sêzkê bi devê xwe li min re berde kotî ser sêza xwe yê got bira hewas min re axa gone diyar e ramete got. Hînge divê kev min bege got ez ê tîle ber linge kekî xwe bikim peza qurbanê. Ê nayê gotinê kev min bege bi deve nê bi dila. Ê bi xayînetiyê. Di hingê ku Hesenê min ra Olî Begê ku Hesenê min ra xwe berde topraxa bajarê Şamê gok meydanê bajarê Şamê. Here qurbaneke pezike bikire one go şerjêke go torbak şekir one go banke girgerê gok meydanê bajarê Şamê. Şerbeta tîlê bidin vexwardinê go. Divê Hesen xwe berda gok meydana bajarê Şamê. Torbak şekir onî da nizîkî hewlê. Divê hingê pezik şerjê kir yanî xesiyek şerjê kir. Ziyafetkî mezin kirin meg xwarin dê şerbeta tîlê dan vexwatinê. Hingê Alî Begê şujdel erdê re kir Xwedê û şukur. Hewas min re neçû axa gone dîwar e rametê. Gava soz bi cîh nebe seriyan diêşîne. Eger soz neyê cî, ji bo kesên ku neaniye jî roj dibin şev. Sibeyên li dû şevan tên tarî ne. Li cem yekî mêrxas qîmete soz ev e. Ya li cem apê Hesen? Ê apê got Hesen em îşek te li min re bike got. Davan manê hene here ber deva. Sivê here ber deva biçêrine. Êvarê jî were mal go. Di vê heftokê de hefta dewam kir. Roke tîlê go pes mam go. Go tê rona deva ber di ziyan zirarê xelkê. Te nav paşe te nav mekira mekira bela xelkê go. Got bavê min re bê, bê apo, me bise me bişine ber xoca alî me bişine hucreyê, bê ke em bixwînî bê, belkî rûke nanê me bidere. Hînge duê Hesen got apo got, min cara şivana gavanê nekiriye got. Te me biçinî hucreyê em henî henî xwendiniyê. Ê gir bû bo ope qed lê xwar da mektewa da xwendinê vana tev diçûn mektewê. Dê got diwe. Hesen bi tîlê ve çûn divê 17 sala xwendin ber xoca li xê hucrê. Rûke tîlê kiriye lingî xwe gorakî îpegî mestê helawê. Bejnê zirav da be xemê xêziya çeker dûzanê xemlatinê. Li qarşiya Hesen sikinê. Got pesmam. Kes paşê pêşa alimê Rebê Elemê nage go. Ha reba bavê min bê apo. Hevala em gî zewicîn. Nona min tune tere ser sêlê. Bê apo bira xwendana mala Olî Begê bi devrê nê erde. Bê bira xwendana mala bavê min bi devrê nê erde go. Ka çi sedema bavê min dike. Hesen berî xwe da ba apê. Divê dîsa çû li qêpi xist. Go bûrên Hesen em te xêre were go. Hînê go Hesenî me xêre ecel xêre li nav şerê go apo îşallah xêre nale şerê xwede bide xêre bera bide xêre nede şerê. De go te xêre go go apo te. Sozekê bi devê xwe li bavê min re berdê, ku tu ser soza xwe yî. Nona min tune tere ser sêlê hevala min gî zewcin gî bi mal bi kurê kulfet in. Bira xwendana mala Welibege bi dev ya nê erdê. Ê pergala kel min vege belawe. Xwedê mala kel min vege bişewtên ya çene ya xera lê namîne. Gwerê dilî min wê Hesen di wê dilî min wê dilî min wê Gu Hesen tine dê duezê devî xwe tigernin bo pê xwê Hele kanî opî min ê min re bike çi şore û çi gotine û çi qisê Gu Hesenê terê bo pê xwê Gu opî di wê lalo Hesenê min te xêre hele bi wê kanî derdê lawî min çiyê Hele kanî te sax biyê xerlixî çarşiyê Hele kanî qetiyê kij merasî Hesenî min o min ro biwê de lo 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 Hesenê min lo lo Erê go Hesen go lo no no lo po no no Gula po malê te neketa te nedê hetanî ba min ki tîlê xwenga min tê Tema tîlî ne xwenga min ye tîlê te nedê dot mama min tê neqijê Erê min got lo po ger ez gel verê malê camiyê re biwe mirîne we navê li camiyê Lo lo çima tu jî digirî sozê sorgîne soro didê li xelkê Oy lo po lo lo no lo Oy lo po voy şo no lo. Kitêb zarokên ramanan e, raman jî yên xeman e. Eşq ramana herî mezin e. Eşqa herî mezin jî yên negihîştine hevdu. Lê derdê Hesen jî, derdê Têllî jî ne eşq e, derdê wan meşq e. Bi emrekî di nav malekê de derbaskirina kêfxweşiyê ye. Neyse êvar Hesen hat got apo got ha. Apo got min şorik bîsteyê üzgün e got yarim got te xêr e derdê te çi ye got tu hayî üzgün î. Got apo got şorê min negotine got ka bêm got tu ye li mixê got tu ye min biqewtînî. Got pekî got bê yarim got xelqê te tune got tu sîfîl bî kincê te tune üstbaşê te tune çî te heye got lapê xwe re bê got ez ew ê te bûnim. Got apo got ne îşe pere û kinc û kolan e got va îşe got îşkî gir e got. Got bê yarim got bê çi ye got. Hesen Begî radiwe tere mala ape ape de digiriye diwî biwî keko diwî xercixî te tune diwî hena li te xist biwî diwî derdê serî te çi ye diwî ne apo diwî qet têlî diwî dotmama min e ne xwenga min e ez heta na diwî me xwenga min e. Qosisî got, Oxil guhê min e geran bûne. Çend rûne kerkem kî pîs xwe berde zikî vê mala ez nexweş im got. Guhê min gerim e hesta te nem sata te nem kota divê çi tenekî di ber min were. Noyekî bi xayinetiyê. Ke Hesen gok di ber vê çûk disa ew konuşma kir. Rorişte mêra tê sandalye rakir kir nav cavê Hesen. Jor de qafiya Hesen xist. Hesen bolmîş bû ket erde. Va zalima ser serê Hesen çex bû. Ê qîran ya Hesen min têre beliban desta te. Got tu li ku got, têlî li ku filan li ku got. Va jî karek min tu xwedî kirî heta niha. Ê Hesen derket çû. Derket çû ê hat xêr bi ape nekir. Hesen çû bo diya xwe pîr. Gonê te herê min re bixwazî. Wê jî got nade me. Lê pîr diya xwe vena. Angê roj çû got bede te kuştine bikujim ka çekê bavê me hene tune ne got. Were xoniyê poşê ber dora mêzike belkî tê de hev. Inge çû tifinga kurmancê hew çeqbaqli destxist poşik kir û o çû enda opê. O got nodê îşte o poşikê hew jî roda tifinga xwe dere benda opê. Inge tifingê dudiye ser dovijê lîniko lîq o çolê dikeve. Çol bêserûber in. Li bajaran strayekî piçûk jî tune ye. Hesen di bajaran de bi cih nabe, carekî têlî jî bigirte û bibira. Jê pê vî derdê vî tin nebû. Têlê guhdar kir nerikî sat ke guhdar kir nerikî Hesen nat. Tata de têlê nat. Kezaba têlê tamam şewitî. Texilmiş bû. Ê çûke qîraniya Hesen mîna fiqirina te rê beleban desta te. Got bavî zalim o bavî bêbext o got. Qe dîn îman heta zimet wijdan got li te re tune got malmirat o. Ê Hesen niva mîna mehkûm bû. Apê Hesen got ku got vî Hesenî bigirin got va Hesena ha nahewe got va xêre bi min nake got. Ê çax kirin dûr kirin Hesen ekcara bi dizi te têliye diwine. Te têliye diwine divê eger ku Ku dilî te li min e, tu dotmama min î. Ku tu li min hez dikî se, ez ê te bi hukmî zûre berim. Dixwaze bira apî min min bikuje. Ê têlî divê qe ez jî hez dikim ez. Dotmama te me ez bere de got beş ketma te me got. Bavê te û bavî min va sêz dane hev. Ez jî wê dizanim ez tirsê bavê xwe re nerim tu şora bikim. Gawa dil yek bin, zeman jî mekan jî dibin yek. Êş û jan disekinin, roj bi xeyalan tijî dibin. Çav her dem li asoyê mêze dikin. Surgunî jî dibe para Hesen. Ji bo birçî nemîne, ji bo stiyê xwe li ber began xar neke, li çiyayên diyarê Şamê hukum dajo. Dest pê dike bi tena serê xwe dijî. Bi tena serê xwe hikmê serê însanan dibire. Û vê zorê Hesen li peyî dixe mêra dikuje. Vê divê hînê Hesen 20 nima ku vî çiyê şewka kiriye. Hesen çû ket wê baxçe bajara Şame çû Başirî. Çû Başirî Ê niva tema dewlet lê rew tema. Lê çax diwa dê ka Hesenî li kû ye. Nav hevra kirin Hesen birin dawîrê. Ew birin ûz başe birin dawîrê. Ê Hesen dîsa rabî felitî Divê hingê edam li Hesen re derxistin. Edam derxistin îşe Hesen li Xwedê me. Dik Hesen mahkum diwe. Xwedê de kela delî pûlê, îskelê bê lange. Hesen mahkumiyê dike. Îvê qucul kupê namûsê li pilamê rûdine wî jî dine cem xwe, îw ji vê re qeweçilîxê dike, îwî extiyar e. Nilekî îw here tu dira, îw di di kela Delî Pûde de Hesenê Alî Bege de vê re qeweçilîxê dike, xizmetçilîxê dike. Îw xalê Hesen e li Hesen vê re divê xalê î bo. Divê Edam li Hesen re derket ke bi dar xin. Ey bi tunê dost ebavê xwe ketine zelûletiyê, dê dikin boş boşine bi eladî xwe rê helal bi dar xin li sêra çende. Hesen ve çaxe amîn li Mixurbê êvara ra bi çaxê rûava ra birin hemamê hemalmîş kirin. Divê hînge Hesen got têlê Xwedê berra Xwedê berra xwena ve gite sere baskana qona de perra go Xwedê berxiniye del kêre re go Tîle go pismama Xwedê xera bike mala şeytan min zewra sere xwe re kirin tenga me ra Go pismam dilî min kule kula li we ye dinalim narim pê ye Ke hege te berim ber edamê ez ê dest kî ser dilê xwe xim kêra qerim daxwe jê dest kî ser xwe bikim fîncana zêre ye go Divê Hesen birin kirin Zikî odalix kedî qomet kunî kena husdi Hesin mi giranî 80 kilo kena husdî Hesen. Dest pê Hesen kena to ku mermenda. Ê divê şev li nîv şev rawirî serefê Xwedê da xew ket li çavê noweçiya Hesen nelî ki extiyar ki rûye sipî wê de hat. Rawe rawe go oğul ra go hurmetî hazirim xoceyê xwedirim go Xizir aleyhisselam ez dîm dota te hatim. Hesen ki çing hêz xwe kir bû cingirî zincîr kilapçaka to ku mermend qetot reviya. Hecî Bedir Beg yan jî bi navekî dinê jê ra dibêjin Serkarwan Salih Beg. Wek Bêyomiyekî li nav konên mala bavê têliyê datîne. Ji bo tasek xwarin û fîncanekî qehwe îkram bike. Karwanê mezin, mal û mulk ji bo xatirê dêmên têliyê dibin temînat. Vê çaxê Hecî Bedir Beg baş bazirganê salê heya Pênc qantirê Sultanî duhêl bar kiriye li malê entîke li zîrê zîv zêr kevrî cewahirî kevrî almas. Divê Hecî Bedir Beg divê tera î tera deşta Kubil Embare topraxa Şamê ke xwe berda topraxa Şamê divê ka pergala kevn vege belava Bavê têliyê. Li lawê xwe re got û li her re got. Pêşî bî merî go song ba meriya go meriya dewlete go belkî lazim me biwa go. Here pêşiye go bê bavê min gotiye tu dawet lê mey. Çû go bavê min ban wa dike dê hûn dawet lê min ez dikim ez dawet dikim. Hecî Bedir Begê go ez nikarim min yengila bo min go. Îşe min ecele ye. Beger go baba go ne. La go oxil çima go? Çima ne ye? La go baba go xelk nas merê kona zorê xelkê wana malê xwe biewne go. Divê kevna bege go ocaxê ney kûrel heye kûrel tune ye go. Ez dê meher wana go ne. La go baba ne go. Go ez herim bi xwe banê. Çû banê kir. Go hecî bed bege were nanekî min bixwe go. Xewak min jî vexe. Go belkî tir lazim me bî roke sewa berde bîya welî bege wiqas bi Hesen ma diqore ha. Go va meriya dewlete meriya hikûmete bî roke Hesen qeziya kewna welayî. Çû winî ba xwe gote îşev li ba min wî. Çû kem çû ew kem vege çû hecî bed bege winî ba xwe. Neyse la go kem bego Sipî mîte qantira ber hena goye bidizin qantir mantir min hene me bidizin go çi çi çû ez cermê te bidim. Avê çaxê dê Mihemed Bedwî bon dike lawê xwe ûşti vegeye. Dê here bê Hecî Başbazigan dê were te re dawete heta vir vêye dê. Ki dere divê em nêbidivîn. Destê qantirî Siltanî bin emrên bide dê. Sîpak tenê were dizîne serî min here şûneye dê. Divê rêya berî xwe bide tara Hecî Başbaziganê salê dê were te re dawete heta vir vêye dê. Ki va dere divê Pês siyar qantirî min Siltaniye divê malê hikûmatê ye divê em nikan wan divê dawete ye divê. A Mihemed Beg jî divê ki sîpa ki tê tene were dizîne divê ez ê sorguliyê sor guliyê têlê bidim şûnê ye divê. Mistefa lawê Kêl Ehmedê vedigere li bajarê Şamê cem bavê xwe ye. Divê bavo dilî min dive ye. Va kewrana kewranê dewletê ye. Got malî min li malê we wenda we û nikan bidim curmê ye. Kel Ahmed Begê dîsa banê kir lawê xwe ye. Got ya li berî xwe bide cem Hecî Bedir Begê kewran jî dewletê ye. Tu wê biwê bavî min gotiye selama min li te re heye. Girtin û berdanê bajarê Şamê bi destî me ye. Eger ki malê we li malê me cem me wenda bû ez ê li şûna Qantirkê dudiya têkim şûneyek, dudu çûn ez ê çara têkim şûneye. Ki te malê dinê jî qewil nekir, ez ê te bim sokana Sorgulê Têlîze newê kêşka Kêl Ahmed Bege ye. Divê hînganê Mistefa bi şûn de vedigere. Berî xwe dîsa digerine cem Hecî Bedir Begê karancî dewletê ye. Li bajarê Şamê ye. Divê dilê min divê ye. Lo Hecî Bedir Bego dilî min dibe ye, silava silava bavî min li te re heye. Go were îşev li me misafir wê vanike, vexwe qewake bixwe parê nanî me ye. Heger mal nî te li wendê cem me wenda bû, qantirin te çûn. Ez ê şûnê yeke dudiya têkim şûnê, dudu çûn ez ê çare têkim şûnê ye. Eger ki te va jî qewil nekir, ez ê bi te dim sorgulya sor, têlî Zeynebê, Kêşka Kêla Hemed Begê, Dergîsta Hesenê Alî Begê, Keleş û Mahkûmê Kela Dêlîpûlê ye. Kavran başe hatiye vir divê ki kavranî me yekî tenê wan da ve divê gi malî tifarîqe gi malî zêr re divê bostê xwe lê ne zêr dibire divê gi malî tifarîqe divê na gi kavrankî me tenê qantirik me wan da ve divê Em ê divê vî cirmê gê li te bibirin. Ew jî divê ki kawrankî we ki he qantirik we ki malnî we ki çû aytê min ez ê têliyê li we re mafê kim. Divê were Hesen go le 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 yo Dost Muhammed Bejna te zilam peşin dike. Li darî çame çame Li para wesa dilê min ra Heş dike dotma me bajarî Şamê Lê dotma me Yek mana dilê min te xirak bira li wana re kula xulame Ame çend gal ser Hasan binî ve kulame Hasan got were Xwedê bikira mirazê mutele dotmamê bikira mirazê din İslamê Waca ku dê sere min sey xelkê poxa te re te kibare te dotmamê oy oy Wede le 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 dotmamê le tê le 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 oy oy. Soz dayên disa derketiye meydanê. Îcar yê ku soza xwe bi cî tîne, yê ku têliyê dide yekî biyanî, diziya Hesen e. Ji bo heyfa xwe ji apê xwe bistîne, hindik maye ku canê evîndara xwe bigire. Sibada vana kontirê xwe dê em dirin ku yek tena. Xwedê em ê dêr vê têliya lê biştînin. Siwada rawine ku berî birbangê deştî sibêk du sîpê kontira cêrê xwe barê xwe mana şûnê. Helanîn danîn li bajarî Şamê gerîn çir kirin nedîn natin dînê. Êvar got çir kirin ne û got va îşê Hesenî Alî Begê. Tekalî ev tenê li nav çavê kela dê li pûlê. Got qew qewa me sax bê. Got şekerê me ne me ye got. Got ez kî niha berî xwe bidim vê derê li îvê qucul kupê namûsê xare xwara bikim çi jore ye. Got çima venagerim du sî pê qantira peva mêl got lê lê nadizim û Nahim li bajarê Şamê nafroşim. Bi şûnde vegere dizî pê qantira li Hecî Bedir Bege diziya û bi hespê xwe ve gire da. Li bajarê Şamê berdazekî mezatê firoto birawo şekir, çay, qewe, kirî û avit terkiya bozqilê Şamê ye. Berî xwe geran çayê Dirîz Daxê îskela Bêlange ye. Sibe ron bû Hecî Bedir Bege û Kel Ahmed Bege li bajarê Şamê ye. Dewara xwe xisayê miş kirin ki du sîpêxa qantira peva mêl tune ne. Ban Hecî Be ebe Hecî Bedir Bege ban Kel Ahmed Bege kir. Got Kel Ahmed Bego. Got em xayne to anîn vê derê. Got balê xwe bidê. Va kawrana ne kawrana siwîlê ye got. Va karanê dewletê ye got. Ez dikim bikim çi şore ye. Got te qewlê sozê ka min re berde ye. Kelamet vege got meraq meke got. Te ti vê şorê meraq meke got. Tu tu çi qewl dikî got ez ê vê têkim şûnê ye. Vana jî radibin û têlî dotma me, dotma me hesten radikin û diwê me bazara me ha û diwê. Di qantirik me wan de we diwê çar qantir me wan de bûn diwê. Têliye radikin û diwê tu ye bidî diwê. Têliye dêr var radikin û diwin. Neyse ku têlî topik rakirin birin hatin ku hik kirin ku va îşê Esen in Esen jî pê qantira birine. Rakirin têlî topik dare mafe çêkirin têlî topik kirin dare mafe. Dan ser cindi qantira pîşê. Ere ew gawre hêla rine mêliye kavran başiye sale. Li xwe re rakir bir. Têlî diçe xerîbiyê. Agir bi dilê Hesen ketiye dişewite. Haya xalê Hesen Îbê jê çê dibe şer dike. Di şer de ji heft kurên xwe şeşên wan wenda dike. Lê hîna jî haya Hesen jê tune. Dilê wî di şewatekî din de ye. Têlî ji xwe re anîn û hatin, ê de ku vana hatin şunda ê rawertin. Tema lê û gavin di go ku go gavilgaz hewne, bere gavilgaz hewne. Ê divê têliyeke di îçê mafê de go birin, dev dan hêla bila me wê de çûn ku îşte wê de hene bene Îstanbulê. De ku vana çûn yaxine yaxine bila me bûn, divê va gavilgaza hat. Mes kir kî rê de te, têliya darê dûrbûnê kir çavê xwe ki peyakî di rê de te go lo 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 go Meryaw Meryaw go keko go hela tu nikanê go min re werî go ber min re werî go. Ê go ez çim werime go were yewrim were go tu şinawe. Divê tê hat gihişte têliya têliya de qulka darê mafe re mes kir go yarim go tu kuda tey kuda herê go wela go ez xwe re digerim ez gavilgaz im go. Go pekî go tu alxê vir û Kela dêlî pûlê çiya dûrîziye got tu tu nikay herî. Got hem çi? Got werê va çend quş danê got va çend quş na got a vê xetê jî yazmîş kir û dayê got here got li çiyayê dûrîziye got Hesenê Alike got li çiyayê dûrîziye got. Got here got bê ku îşte Ape te dotmama te da karançe sale lê xist bire li bila me tu ya tê digey ya nagey. Korta bila me e hevirîn. De îw ji xwe re anîne îw e qicûr ji xwe re birine ew jî hîsîr û wlere xwe re birine. Êdî îw pirîşan kirine di birina va lê xistirek çir kirine bi birina va derê. Ê divê hînga gavilgaz ku çend quş danê ku Delingê xwe heldan serî çoga dibî î ki sat ke nîv sate çû. Ki dûr nîzik çû gihest çiya Dirûziye, çû gihest Hesenê Alike ku Hesenî raketiye banê kir go Hesen rawe rawe go rawe. Ê Hesen raw go xêr e yavrim. Go hal mesele go têliye dotmam haye go a go va xeta tîlê ke daye mi go îşte go ez girtim bi yûme girtim go ez şandim go min xeberê da te. A go go tu mêrê gotiye tu yê werî a ku tu neyê mêrê jî îşte min bere here. Go de yavrim wî jî xerclix ke daye go yavrim tu here îşê xwe go ew niva îşê min e. Ê Hesen Raûl Bozqule Şamê siyar bû deve xwe da rê. Bajarê Osmaniyê. Osmaniye derbas dike xwe dide Qadirliye. Qadirliye ra xwe dide riya Qeyseriye ye. Mêrga Uzun Aliye de dibire pîşê ye. Dibire pîşê ye. Derekê ki ê ki li wê dere cot dike. Yanî cotar ki li wê derê ye. Divê lo cotar ya dilî min dibe ye. Oğlum du vir de, pêr vir de, li viqe zemanî vir de. Êşte karancîn vir re derbas bû new ne tu wê li min re bê ye. Divê wele dilê min divê ye. Çend rona li vê derê cotik min ez ê xala li serê rê ye. Min tu karancî nedîne rawin li vê derê ye. Divê hîngane Hesenê Alî Beg e. Golo karan ew cotaryo. E bextê te de me. Tu cot biterkîne guhê xwe berde vê derê ye. A te re va perina divê tu cot meke besê tê ye. Divê yan zi recê min dikel te bikin. Divê li vê derê tu karancî bi derket ez bextê te de me tê werî ez kî li vê derê xewê bikim tê min jî rakî li xewê ye. Go pir çû hindik çû go têlî top ke go abid çavî rast e darî durbînê mezi kir ku li serê çayra xizne goliye mîna terşkî mîna mêşey xweyî dibê. Wele hîn go va Hesene Hesenê Alî Begê tekaliye bi tenê goy di xewê de xewa sira xwe û xewê. Go boran xwe nahese goyê bikujin goyê here li sêra tunê. Mirin xewekî bêdawî ye. Xem derbaskirina saetên jiyanê yên bi miritî ye. Gawa wextê hişyarbûnê hat, meriv hişyar nebe. Roj sibe jî ziyan dike. Hesen di xewekî kûr de ye. Def û zurne li şahiyê ne. Cî nakeve, îbê, têlî, bozkilê şamî lê Hesen hîna jî di wextê kûr de ye. Ê dare dûrbîne da pê çavê xwe got, Mes kir ser pire mes kir got ke eger ke Hesen hatibe got nihayê li pîşa me ye. Ke Hesen natibe se got demek qeziyana hatiye ya girtine got qeziyana hat. Ê duê Hesen li ser pire raketiye. Hesen li ser pire raketiye got ê ca ke duê têliya darê dûrbîne da pê çavê xwe li ser pire mes kir ke reşkî xwe dibe. Qeretîkê li ser pire xwe dibe. Wele hîngo va Hesena malmîratî kar raket, va ranawe. Ê ranawe divê va duşilmiş bû ez ê çitir bikim. Heta wê çaxe li karançî re ne şor kiriye, ne qise kiriye, ne deng kiriye. Ê divê hîngane got ez hela vê pîlane bikim. Van merikî kir got lo lo got ha got hela got karanbaşiye wey li kûye got. Wela got hîn îşte li nav karên pîşa karên tere. La got banê kin hela min a were. Banê kirin hat got. Got têlî tu divê çi got. Emra te çi ye? La got malê te şewtiyo. Malê te mêrat biyo got tu bûgik xwe divê qe tu tu cenaza navê got. Ku eger ku tu peyayê got tu bûke divê qe tu tu cenaza navê got. Got tu bûgik xwe divê dolê xwe dawetê xwe got min ra sewt bibe min ra xelk bizane ku tu bûkik xwe divê got. Gor di malê Hesen keve. Xewê Hesenê giran e tu cara ranaw li xewê ye. Birawa bûye lemi lema zengula, tingê tinga qurşîna. Têlî zenê ban kiriye Hecî Bedir Bege ye. Got Hecî Bedir Bego dilî min diwê ye. Qetî bûkekê xwe re diwî. Tu tu cenaze û miriya xwe re nawî. Tu çima tu sîlhan nateqînî li vê derê. Êkê wir got kêfê Hecî Bedir Begê xweş bûye ye. Dorê mofê dikişînê. Gu law gu ba çutul edet suretê wê gu. Gu we kirime dorî mofê ne ding ne sewt ne dûl ne def ne filan tu li we der nê. Gu dew du kolê mîna min kul tuştî ra dan gu sif destê xwe dan ser loxkî dorî dawencê. Li dûlê xistin çir kirin Hesen bi xwe neşî. Ku yaxinî bûn cak davi darî durmînê avis cavî rast e mêlê xwe dey ku tersê bozqulî şamek Hesenî raketiye. Î xoca Xizir li Hesen re bozqulî şamê malê surê. Got ya heywan got rake şiyarî xwe li xewê got kere tu ranekî. Ez bi te va got em ê hen bi Hesen va hen li orê tunê got gewre hurî mîliyê got ez ê girtime kirime dorê mofê. Got axay xwe got şiyarî xwe rake li xewê. Ê law ku win got paşa paşa bi awê xwe rawin. Qoltixê xwe rawin got paşê emir kir got eger ki çi barût çi qurşûn çi bi erzaqî we heye got heta ku got em li pira Gendere derbas bûne got giye sax kir. Kêfê Hecî Bedir Begê xweş bêye. Divî li esker 500 esker e, li esker da qîraniye ye. Her yekî tengê xwe re devî timigê xwe dev dev devjor kir û piçî xwe do kovin. Bira bûye tingînê tivinga li wê derê ye. Dest pê kirin dol dawete xistin kêf û mebet kirin reva çûn çek sîlhe avitin ê divê ku çek sîlhe avitin yaxin bûne em bênî ku devî du sê kîlometre yaxinê bûn ê têliye mez kir ku va maxirawe ranawe ê ranawe divê bosqule şame ji bi emrê Xwedê zimanî lê kem bîye yanê zimanî îsên dizaniye wiqeskî baqil bîye wiqeskî temîz bîye. Divê go ku têliye go ku ya boz qir go viqes êmeng min te re kişand go viqes îçmek min te re kişand min tu tîmar kirê min tu êm kirê tu cihandê vê sewiye geres ku tu vî emegî înkar nekî îşte ma va karanbaşiye sare min neve min heram neke tu şane Hesen rakî go min re vî îşî go tê bixewte ê divê bi emrê Xwedê Hesp divê çax bû ralişt piştê Hesen rakir. Hesen rakir berda, êkî rakir berda Hesen divê şûrê şûrê xwe kişand va 24 sal dike raneket me got ez jî xewê me got îşe vî bi min çi ye. Hesenê Alî Begê xewa xwe giran e dîsa xewê bi xwe naese û bira û li mêrga û zinaliyê ye. Zemanek ser de çûyî wê dîsa bang kir got lê lê qîza min dilî min divê ye berxa min dilî min divê ye. Tu car dinî elê mêzke li mêrga û zinaliyê ye. Heka va Hesenê Alî Begê kar rawî ye ranewî ye li xewê ye. Wela te li dat ma diwine ki min got Hesenî got vitê ez kî hewşe xûna sare ser Hesen date. Hesen radike divê tine dê dizigo pezike xêni da tine dê dike tedavê. Wela heft ra gavşe va dike tedaviya Hesen Hesen radike serxê. Were le le le. Nala dile min dil divê berxa dile min dil divê Va çi derde peçûne kula mirinê. Dîsa têlî zenewê darê dûrbînê da pê çavê xwe got wela wan pê wî got Hesenî di xewê de bosqilê Şamê dora derewtê ye. Divê hînganê Îvê Qucil Kupê Namûsê bang kir têlî zenewê kêşka Kêl Hemed Begê got berxa min dilî min divê ye tu dengekî min re baneke Hecî Bedir Begê bira were vê derê ye. Divê Hecî Bedir Beg hat cem Îvê Qucil Kupê Namûsê Xweda yardim ke hal tê ne me ye. Got bivê apo emira te çê ye? Got emira min çê ye? Olim got balê xwe bidê heft aşê min digerine ber eynatiyê ye. Got mêraniye re sey wê qucûr ra mêr tune li tune ye. Got şorê min ne derew û ne yalan e ez kim te re bê ye. Got mêrê mêrga û zinaliye de got balê xwe bidê ye yavrim. Mezike got hespikî tê xayinê ye. Got siyar tune li keleke ye. Got ew hespikî tê xayinê got bosxulê Şamê ye hespê Hesenê Alî Begê Turindê bajarê Şamê ye. Got yarim got wî pîşa we biriye. Got wî di xew de. Got ku na rawe li xewê wekî tenê venagerin li mala xwe diye we giya bikuje vê derê. Got hînkî xew de got dirêjke got here ser got Hesen bikuje li vê derê. Deyî wisa yê çi veşore dike. Hesen li xewê ranawe li Hesen diqare li qare re veşore dike. Divê îmana Hecî Bedir Beg li hespê xwe siyar bû. Bi xwe tenê dirij dike ki here ser Hesenê Alî Begê, Hesenê Alî Begê di xew de bikuje. Ê divê dile min dibe ye Hecî Bedir Beg di zikê mêrga Uzun Aliyê de li welatê Qeyseriyê welatê xerî û qurbetiyê ye. Balê xwe didê ye hespê Hesenê Alî Begê bûye delemê çerxel dor Hesen ra derew tê Hesenê di xew de. Birawo nileki Hecî Bedir Beg. Were ser Hesen bi ningê pêştir radiwe li hespê Hecî Bedir Begê dêxe neleke were ser Hesenê Olî Begê. Êyê pîdora derew te ye di lemilemê zengula li wîqê wîqê bila li wî zemanî tivinga li sewta kawrê li ningê hespan û qantira Hesenê Alî Begê carê çavê xwe mişt dide balê xwe dê lemi lema zengulan e tîngê tînga tivingan e bûye ceqe ceqa ningê hespa û bergîra û qantiran e Hesen bi xwe dieste xwe digîne boşqilê Şamê û Ê hetak li Bozqulê Şamê zîn li ser de divê bê zîn lê siyar dibe. A li hespê siyar dibe bi rê dikeve Hecî Bedirbeg dide dû. Ki dide dû birano. Îvê qucul ku pê namûsê banê dike ye. Dê bê qucul nikel tu dera bêzike. Têlê Zeynew kêşka kela Hemed Begê darî dûrbînê bi destê. Barê dike divê dilê min divê ye qîza min dilê min divê ye. Her care darî dûrbînê çavê xwe ke dîsa binirin mêrga û zin aliyê ye. Divê Têlê Zeynew kêşka kela Hemed Begê darî dûrbînê dike qûna çavî rastê dinirin mêrga û zin aliyê ye. Dê lawa peyî wo dilê min divê ye o peyî wo dilê min divê ye. Hesenê Alî Begê rawî el xewê siyar bûye ser pişta Bozqulê Şamê ye. Feqet divê ez çi bikim li pîşa Hecî Bedir Begê, Hecî Bedir Begî li dû ye ewa li pîşê ye. Hîngana Hesenê Alî Begê rimkê diçerpîne Hecî Bedir Begê, Hecî Bedir Begê dikuje li wê derê ye. Di li wê çaxê Hesenê Alî Begê turîndê bajarê Şamê li mêrga Wizin Aliyê de Hecî Bedir Begê li wira dikuje. Esker bi yek va teslîm dibe Hesen li Hesenê Walî Begê ye. Hesen divê metirsin oxlim ew e kesî nakujin vê derê ye. Qewîstikî we ye ye. Tu daw cergê min li we re tune ye. Esker bi yek va teslîm dibe Hesenê Alî Begê ye. Di bira û dinya gil hev di re kune. A min têlî Zeynep jî li we şand û hûn berî xwe bidin malê xwe ye. Hîngarê Xelîl Beg, Hesenê Alî Begê Turindê bajarî Şamê îwê Qucil Kupên Ebûsêl lî difiltîne berî xwe didin kela dêlî pulê çayê dirîj daxe îskela vîlangê resmîn û kiyavî dikine li bajarê Şamê ye. Ewra geştin mirazê xwe hûn ji mirazê xwe gînin di vir de çîroka me bi şora xelas bû li vê derê ye.